Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dest pê dike. Doha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Hewlêrê salvegera komkujiya Kobanê û Amûdê bîr anîn. Doha Rêxistina Hewlêrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ofîsa rêxistinî salvegera her du komkujiyên Kobanê û Amûdê bi beşdarbûna çendîn endamên partiyê bîr anîn. Pênc xuleyên bêdeng li ser canê şehîdê her du komkujiyan û Kurd û Kurdistanê rawestiyan. Her wiha tê de daxwaza dadgehkirina kesên ku bûne sedema komkujiyê kirin. Gencên Rojavayê Kurdistanê komkujiya Kobanê bi bîr tînin. Doh li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê gencên Rojavayê Kurdistanê salvegera pêncemîn ya komkujiya bajarê Kobanê bîr anîn. Tê de sloganên dadgehkirina berpirsên şeva Xedrê bilind kirin, her wiha daxwaza alîkariya sêwiyên komkujiyê jî kirin. Gelekî spas qenata çavê min sax be. Komkujiya Amûdê Mamosta Nimê komkujiya Amûdê çilo çi? Pênc sal li ser komkujiya bajarê Kobanî der derbas dibe ye. Ev komkujiya ku zêdetirî 600 şehîd bûn li mabênê zarok û û kal û pîr ê xelkê sivîl. Em dawe li saziyên navdewletî dikin ev komkujî wek jenosayd bi nas bikin û em bi hêvî ne li ev kesê berpirs heqîqeta ev komkujiyê derxin. Kobanî qet namire, Kobanî sombula berxwedanê ye. Heft sal li ser komkujiya Amûdê ya ku li ser destê çekdarên PYD'ê hatiye encamdan derbas dibin. Di encama wê komkujiyê de şeş sivîl hatin kuştin, bi dehan birîndar ketin ku heta niha pêkînerên komkujiya Amûdê azad in nehatine sizadan. Komkujiya Amûdê ku li ser destê çekdarên PYD'ê rû da û di encam de şeş welatiyên sivîl yên bêguneh ji ber ku daxwaza azadkirina sê çalakvanan dikirin hatin kuştin. Li rêkefta 27 heyva şeş 2013 an di roja komkujiya Amûdê de PYD'ê tola xwe ji bajarê Amûdê veda. Tola sê salan ji şoreşê. Tola ku Amûdê serê xwe ji zulm û zorê re danexistin. Tola ku Amûdê bindestî û sîtema PYD'ê qebûl nekir. Tola ku Amûdê daxwaza azadiyê kir. Piştî ku PYD'ê di şazdehê Hizêranê de sê çalakvan girtibûn, xwenîşandan li dijî PYD'ê hatine encamdan. Di wan xwenîşandanan de daxwaza serbestberdana wan çalakvanan hate kirin. Û piştî encamdana xwenîşandanan jimareyek ciwanên Amûdê ketine greva birçîbûnê de û rişt bûn li ser berdewambûna greva birçîbûnê da ku girtî werine serbestberdan û konek vedabûn. Lê di 27 Hizêranê de dema ku xwenîşandan nêzîkî konê greva birçîbûnê bû û slogan li dijî kiryarên PYD û YPG'ê hatine gotin, Çekdarên PYD'ê dest bi berdana guleyên bêserûber kirin. Di encamê de şeş kes hatin kuştin, sê kes birîndar ketin. Tevaya riyên çûn û hatinê jî ji bo Amûdê hatin girtin. PYD'ê di 27 Hizêranê de êrîşî malan û ofîsên partiyan kirin û nêzîkî 100 kes ji Amûdê desteser kirin û hatin eşkencekirin. Di roja reş de ya ku bi ser bajarê Amûdê ve hat, çekdarên PYD'ê êrîşî konê greva birçîbûnê kirin û fermandarê PYD'ê fermana şewitandina kon kir. Piştî derbasbûna heft salan, mixabin hîn kujerên pakrewanan Elî Xelef, Şêxmûs Hesen, Aras Bengo, Berzanî Qerno, Seed Seyda û Nadir Xello nehatine sizadan. û behsa vekirina wê doseyê ji aliyê berpirsyarên PYD'ê ve da ku kujer werine sizadan nayê kirin. Belê temaşevanên hêja em ê îro baş li ser komkujiya Amûdê bisekinin ku ev heft sal e li ser komkujiya Amûdê ya ku li ser destê çekdarên PYD'ê hat encamdan ku di wê rojê de di wê komkujiyê de şeş sivîlên bêguneh, bêsûc, bêguneh hatin kuştin, şehîd bûn. Her wiha çend kesên din jî yan jî bi dehan kesên din birîndar bûn. Bila ez vê yekê li gel mêvanê xwe, bêguman çendîn mêvanê me li ser vê komkujiyê hene wê beşdar bin di bultena me de. Kesên ku niha hazir in bi min re Birêz Îsa Rindê, ew jî birayê şehîdê komkujiya Amûdê Elî Rindê ye. Her wiha Birêz Elî Begarî Serokê Xwecehiya ENKS'ê li Amûdê ez ê li gel wan gotobêj bikim komkujiya Amûdê vê babetê. Ez ê destpêkê ji cem birayê şehîdê komkujiya Amûdê Elî Rindê dest pê bikim. Birêz Îsa em ê vegerin şeva komkujiya Amûdê, eger tu ji me re bêje di wê şevê de çi çêbû, di wê rojê de çi çêbû, xelkên sivîl çawa hatin armanckirin ji aliyê çekdarên PYD'ê ve û piştî encamdana komkujiyê, eger em piştî demijmêrin piştî ku ew komkujî hat encamdan ji aliyê çekdarên PYD'ê ve çi çêbû? Çavê min bo qenata wenê har û çi qenatê serbixwe. Bajarê Rojava bajarekî xwanê ye. Aslen bajarê Amûdê bajarekî kevnar e, bajarekî siyasî ye, bajarekî çalak e, bajarekî kurdatî ye. Taban bi kurdatiya Seydayê Berzanî tê xwanê kirin. Kujkujiyên Amûdê, Gelek kujkujî li Amûdê çêbûne, gelek kuştin li Amûdê çêbûne. Bes gava ku em bêjin Kurd li ber Kurda rabin ev heya tiştekî tiştekî gelekî gelekî şaş e. Dixwazin ev kesê ku ev qerar derxistin, ev kesê ku ev kujkujî kirin em hêvîdar in ku ev ev kesana bên muhekemekirin. Ji ber ku ev qerara ku hat kuştin ev kesana ev qerar qerarek siyasî hatine kuştin. Ne ji ber xwe vûla hatine kuştin. Însan wetenî ne, însan marûf in, însan eşîre ne, kîjan eşîra wetenî xwe nê yî. Em bi hêvî ne îcar çi kesê ku çi kesê dawa hiqûqê însana dike, çi kesê ku dawa vê dozê dike, ev doza han bi qerarek siyasî, bi qerarek hevbendî bê bê rêzgarkirin. Gava ku em bêjin li ser karê siyasî binerin di Rojavayê Kurdistanê de, Ne mişkile ye. Tîfaqî gava tîfaqî navbîna Kurda Kurda çêbibe kêfa miletê Kurd ter dibê. Kêfa miletê Kurdistanê bi şikil am tê. Ku dibêjin erd û ezman bikenin gava ku Kurd dibîne. Gava ku tîfaqî tê here serî ev doza han bitekê. Ev doza han jî divê tekeve berevê, ev doza han jî safî bibe. Bes aneka em ji birayê xwe re bêjin ev doza han wilo safî nabe. Leno gelek Gelek tişt hatine jê encamdan. Hema em bêjin ser aîlakê, em ser aîlakê mala rindê em bêjin, aîla mala rindê kesek ji wan li cî nemayî. Giş penaber bûne, giş perîşan bûne. Heta malê wan çûne. Îca em bi hêvî ne ku îtîfaqiya Kurda çû serî, îtîfaqiya ev doza Yanî bi gotina te piştî encamdana komkujiyê malbata rindê koçber bûn? Koçber bûne sed sedî de. Sed sedî de koçber bûn. Heta ku heta ku cenazeyê mala rindê cenazeyê wan nehat malê jî. Yanî em bêjin PYD malbata rindê tehdîd dikir heta ku koçber bûn yan ji ber sedemên din koçber bûn mala rindê? Malbata rindê. Çi sedem ana em bêjin çi sedemê ku Kurdistana di hemû kîjan perçeyê Kurdistanê de tê tê xwanêkirin sedema wê asasî kuştin e ne siyasî ye xwişkê. Baş siyasî. Baş. Gava yek gava yekê bikuje ev ya tiştekî tiştekî gelekî nirx tiştekî gelekî zehmet e. Belê. Ez dixwazim tu li gel min bimîne zê biçim cem mêvanê xwe Birêz Elî Begarî ew jî Serokê Xwecehiya ENKS'ê li Amûdê ye. Em ê li ser komîteya erkdarkirî derbarê lihevhatina navbera malbatên şehîdên Komkujiya Amûdê û PYD'ê de ji aliyê Mezlûm Kobanê. Birêz Elî hevdema te baş be eger em li ser vê. Komîteya Silhê em bisekinin. Çi agahî, zanyarî li cem te heye? Ev kom ev komîteya erikdarkirî ji aliyê Mezlûm Kobanê ji kê û kê pêk tê? Li ser çi xalan pêk hatin? Ji ber ku gelek tesrîbat derketine ku li ser çendîn xal rêkeftine. Mezlûm Kobanê li ser pejirandiye. Em bêjin hemahengî li gel komîteyê û li gel ENKS'ê li gel we hatiye kirin vê derbarê de û ev komîte çi di destê wê de ye wê çi pêşkêşî malbatên şehîdên komkujiya Amûdê bike? Kerem bike. Ser çava bekî xêr, dema we jî baş be. Ser çava. Spas ji we û ji temaşevanê we re. Rastî ew komîta çêbû ne biryara me bû. Hevalê Mezlûm ewî ji xwe re ev komîte çêkir, ewî ev kes neqandin û şandin alî me de. Dema hatin cem me, me jî bi rastî ew qebûl kirin. Me refd nekir, me ew jî qebûl kirin wek komîtîkê ku bibe di vê riya sulhê de bimeşe. Ev komîte ne hatiye hijbartin ya bûyî muxewel ku ew bi lera bistîne, tenê gotinê me di spart bilin ji wan û ê wan ji ber bînin. Nerê me ê de hevû dixwerin, lê kibar têkiliyê mubaşir di ortama wan tune ne. Tenê evana têkiliyek di ortama wan peyda dibû di xizbiya komîte hanê re. Baş birêz tu dibêje ev komîte Baş birêz tu dibêje ev komîte ji aliyê Mezlûm Kobanê ve hatiye teklîfkirin. Wî bi xwe ev kes destnîşan kirine ji vê komîteyê re çi ji wan gotiye? Dema ku seredana we kirin, dema ku li we vegeriyan we behsa çi kir, çi ji wan gotin ev komîte? Belê, hatine kelifandin ji bo çareseriya vê pirsgirêka li Amûdê, ji bo komkujiya Amûdê bi taybet ji bo wê çêbûne û hatine doz da ji ber da xuyakirin ku Mezlûm Ebdî û Qadê Qesedê dixwaze vê pirsgirêkê çareser bike û ka hûn jî çi dibînin ev. Me derînê xweşal ji wan ewan me vegerandin heta nika sê risale di ortama sê name di ortama wan çûn û hatine. Û her bêbgiya me jî wir jî em bi malbat vedigerin ser malbatê şehîdan. Baş, nerîna nerîna we çi bû? Nerîna we çi bû? We çi ji wan re got? We li ser çi li hev kir? Hûn û komîteyê? Ême belê me li hev kir, hevkirî çê nebûye ya bara te hevkirî çê nebûye. Baş. Tenê e e tenê nerîn hatin e nerîn hatin û gotin em dibînin wilo ew wilo dibînin ev danûstendin li ser nerîna çêbûye, li hev li hevhatina li hevhatin nebûye. Û ême bi nisbet me wek xocaya Amûdê em dawî vedigerin malbatê şehîda. Gotina dawî gotina malbatê şehîda ye. Yanî em giş bên e yek ji malbatê şehîda bêna mesele çareser nabe. Ji ber zarokê wan êg hatine kuştin, kelebatê wan êg hatine veşartin bin axê de. Em nikarin ser wan biqevizin û tu carî me ser wan neqeviz yanî. Yanî bêy bêy razîbûna malbatên komkujiyên Amûdê hûn qebûl nakin vê silhê. Baş te got tenê we nerînên xwe bi hev guhertin. Yanî yanî ew komîte çi dibêje? Wê çawa malbatên komkujiyê werin qerebûkirin? Bi çi şêweyî? Bi çi rengî? Çawa wê silh çêbibe? Wexta hingî me û vê komîteyê guftugo kiriye û munaqeşatê fire vekirin ser vê biryarê û çilo wê hel bibin çi rey ev em karin bêjin bi rastî ketin sûret yanî hevalê ev hevalê vê komîtê ji xwe ji sê kesa tê çêkirin bi rastî gihan zanin tê digihiştin ku çilo wê hel bibin nerîna wan ji helê îcarekî nêzîk waqe bû. Hinkî tefahum kirin û ew jî kirin wek muqterehat me û pêşkêşî qaidê qesd kir, ewî jî ew pêşkêşiya wan, ew lêleyên wan qebûl kirin. Ême em dibêjin bi rastî heya aneka gavnên erênî, gavnên îcabî tên avêtin, lê bi rastî em negihanê çi rêkeftinê em bê wan ev me karîbû malbatê şehîd e leyîna wan kamil qebûl kiribaya li cem ê de. Ê hevalê me yê malbatê şehîd e tiştên wan hene hene bi rastî. Tiştên wan taybet hene bên heta reke belkî em jî hewl didin ke em wan qane bikin lê hîn jî Daxwazên wan çi ne? Birêz Birêz Begarî, tu dibêjî daxwazên wan î di hene. Daxwazên malbatên şehîdên komkujiyê çi ne? Çi ne ew daxwazin din? Destpêkê ewan digot lazim e mehkema xas vebê ji perçê Hesya perçê Kurdistanê û tehqîq bibe û kesê Gunehkar cuda xwe ceza xwe bibîne li ber pêş çavtiye ehlê Amûdê kişî bibe çawa tehle kirî wilo jî cezeyê bixwe. Me got ev ayetî giran e rastî ev hemû ji bo em karibin tiştên yanî wek bê emelî tiştên bi cî be pragmatî bin ne tiştên xeyalî bin ev gelekî zehmet e hêdî hêdî me şêwa daxist ya dereca ino xem nake bera wekî dijî yanî hukmetî xwe bi xwe li kî wan hukm bike heta bi Xwedê wan hukm bike em qebûl dikin. Lê hema wela mejalê wek a me em wan dibînin ber çavê me. Kuştiye zarokê me li ber çavê me û ne tenê li ber çavê me li ketine mertebeyê bilind jî. Yanî belkî efarembû ez wan hatî wan ciwan bêjin erê jî lê bi Xwedê em nabin erê. Em nikarin bi wan erê lê em nabin erê jî. Yanî tenê belê yanî tenê tewîda wan î madî û manewî qebûl nakin bi tenê daxwaza wan î sereke ew e ku pêkînerên komkujiyê werin sizadan, werin dadgehkirin. A madî qet mirfû yanî kurd nadê yekcar ser nasekirin ji xwe a madî ew ne bala wan de ser nasekirin. Me me got ê me wek edet û irf û eşarê me yê mentiqeyê yanî wexta sulh çêd bû xwîn tê dan. Me got tişkî madî ji vê bê dan. Ew bi xwe ew ne dixwazin ne sebara wan e. Lê me wan qebûlkirin da û qebûl bikin ji ber kir. Wexta sulh çêbû hûn qebûl nekin eynî sulh çênebûye. Belê. Ez dixwazim tu li gel min bîne li gel min bimîne birêz Elî zê biçim cem çalakvan Ehmed Kurimî birîndarê komkujiya Amûdê û ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve di wê rojê de hat girtin jî. Birêz Ehmed hevdema te baş be em ê car din vegerin tu bi xwe jî tu amade bû di wê rojê dema ku ew komkujî hat encamdan te bi çavê xwe dît Sedemên encamdana wê komkujiyê çi bûn, çawa hat yan jî em bêjin dest pê kir, tu çawa birîndar bû, kesên birîndar çawa muamele li gel wan hat kirin, dergehên nexweşxaneyan li pêşiya wan hat vekirin yan jî astengî hatin dirûstkirin. Em ê vegerin destpêka komkujiyê eger tu ji me re bi piçekî behsa wê bike. Spas bo vê têkiliyê ez hêvî me ku deng hebe nizam. Birêz Ehmed tu dengê min dibihîze? Dengê te baş belê kerem bike. Belê bi rastî em tev dizanin bê komkujî çawa çêbû xelkê Gulwurt amade bûn. Em wek Baweriyê xwe ez ê bêjim wek ku ez dizanim, wek ku min dît, wek ku serê me hat. Yanî ew komkujî ne ji ber xwe ve hatibû, komkujî pêlankirî bû û ewan ji wir wek xuyayê golo ji wan hatibû xwestin, şerha Amûdê, kolanê Amûdê vembînin, bisekirînin, rawestînin. Kolanek çalak bû di şoreşa wek ku me digot şoreşa Sûrî bi tevayî. Di roja hevdê mehê de Amûdê dorpêç kirin, em naxwazin ez xwe bi muxteser zê bêjim. Di roja hevdê mehê de Amûdê dorpêç kirin bi me nizanîbû ji bo çi ye min piştî wê me bihîst got sê xortê me girtin û sê çalakvan girtin û sê xortê çalakvan. Ji mukewinê ji tevaya çalak xelkê çalakan yanî ji tensîqiyata û ji meclisê û ji ehzaba be wek biryarê sed encûmenan xwecihiya Amûdê bi tensîqiyata re û em tiştekî xerab nekin tenê em tiştê karin bikin silmî wek Aştiyane em em kar bikin, em îtîsama sibeha rûnê derkevin û êvara derkevin, dawa berdana van xortê xwe bikin. Heft neh roja em em derdiketin wek îtîsamê, em mangirtinê li sûkê rûdniştin sibehê saet dehê sibehê. Û hetanî 11 11 û nîv û êvara jî hinek xortên hebûn ketibûn greva birçîbûnê di li ba Camiya Selahedîn dewara Sirya Qamişlo li cem pêkerê ku me rûxandibû, pêkerê 17 sed ê ku me rûxandibû li wê dê bû. Li wê de jî konek vegirtibûn xortên me ketibûn greva birçîbûnê bû. Di wê êvara jî em li sûkê kom dibûn wek muzaherê em bi rê ketin şîaratê me jî daxwaza me helbet ew berdana wan xortê me bû. Yanî heyanî cem konê xortê me greva birçîbûnê em dimeşiyan li wê dê em radiwestiyan careke din mangirtinekê li wê dê em diman. Şixulê nîv saetkê saetekê xelk bela dibûn. Bi neh roj neh roja bi vî vî îşî vî şiklî derbas bû vî şêweyî. Roja deha roja niha helbet soz dabûn meclis eşair nû wê bera ehlê wan bên wan stîlan bikin wê bên berdan xelkî bes em wan nadin meclisa kurdî em nadin ehzaba beraqe malbatê wan bên wan stîlan bikin. Her kesê malbatê wan çûbûn, ê Dêrsim bavê wî çûbû, ê Serbest Necarî birayê wî çûbû, ê Welat Fîto jî birê wî çûbû, birayê wî. Eman hetanî neh û nîvê êvayê li wê dê nehatin berdan, wan neanî cem konê. Ê greva birçîbûnê em li wê dê bûn. Nehatin berdan, li wê dekê em bela bûn û em ji me re hat ku wele Dêrsim tenê hatî berdan û di gundar wî birine malê û nehiştine di vir re bê. Em bela bûn, bû sibê em careke din danê sibê rûniştin, danê êvarê jî em dîsa meşiyan. Em ê bimeşin Dêrsim anî hat cem me. Dêrsim tev wê êşa xwe û ezabê ku xwaribû di hepsê de û tev di zindanê de. Anîn nav mangirtina me li wê dikê nav sekna me. Dêrsim got ku tiştê ku pêr çêbûyî çawa har girtin, çilo hatin ji çolê wî ji meslehê birin, çawa bi erebî pêr diştexilîn, çawa wî espence kirin, çawa yanî Gelekî gelekî nerazî bû, gelekî gunehê wan gotin yanî. Wan meşiyan Dêrsim ket xort nerayiştinê wî birin misteşfê. Ê me jî em meşiyan. Em ê herin cem konê greva birçîbûnê li wê dê careke din em ê wir rûnê. Em du şa du kolan du du tedî em em ê şara Amûdê şer'a am dimeşiyan. Şer'a do sê a çara bû nav me a pênca bû. Carkê me dît şer'a kulo teng gi siyare siyare ji çû navê aciz in. Retlekî eskerî çekdarê wan 10 12 13 siyare bûn. Min jimartin yanî em bi pêşî bûn ev ê porsipî em bi pêşî bûn. Zîlek eskerî bû êdin gişt siyare bûn û ev fokse bû êdin gişt pîkabê ev ê Def'a ruba'î bûn yanî ê dubl kemîn bûn. Ketin pêşiya muzaherê de û ê xwe îstihza ji xortan çêkirin yanî xort jî xort jî bang kirin Amûda hurra hurra şebîhe titla berra yanî ev şîar gotin. Ewana fîşek teqandin bi hewa de. Ewil bi hewa teqandin Hinek wilo wek danûstendin di orta me û qaidê wan de çêbû yanî serokê ev ê ki rêveberiya wan dikir yekî çekê medenî lê bû bes ewî xuya yê yanî qaidê wan bû. Hinek danûstendin di orta me ev ê porsipî îxtiyarê ku em dimeşiyan me di orta me wan de çêbû çêbûn yaxî me got çi hûn li vir hatine ma hûn hatin li vir çêbû hûn ê herin Qamişlo yanî devê xwe tev gura anî rê bidin me em ê herin Qamişlo em Baş e birêz Ehmed bibore ez ê xeftina te bibirim ji ber ku mêvanên min dijî hene bi rastî niha me behsa komîteya silhê dikir di navbera malbatên komkujiya Amûdê û PYD'ê de ew jî bi destpêşxeriyekê ji aliyê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Kobanê ku êdî silhek di navbera her du aliyan de çêbibe. Yek ji wan ku werin qerebûkirin ji aliyê madî manewî ve wan îtîbar bikin şehîd careke din bêguman şehîd bûn lê ji aliyê PYD'ê ve ne bi şehîd dihatin binavkirin şehîdên Komkujiya Amûdê. Çawa wê dubare îtîbar ji şehîd û birîndarên Komkujiya Amûdê re were kirin li gorî nerîna te û ev silha ku amade jêr tê kirin bi wek ku min got bi mubadera Mezlûm Kobanê bi taybetî ku behsa birîndaran tê de nake bi tenê behsa şehîdan dike malbatên şehîdên Komkujiya Amûdê. Belê ev mesele qerebokirin ne meseleyê madî bû meseleyê qerebokirina şehîda ez baweriya ez ez yanî ez dikarim bêm şehîdê sax ez yek ji wan im yanî ez ez tenê ez nemirim hew tenê ez bi xwe yanî min nivîsandî jî tenê ê ji wê ji wê komkujiyê ê nemir yanî wek mirîkî sax im ez. Qerebokirina wan wan şehîda tenê ew PYD û rêveberiya PYD ew kesana YPKê. Lê mikurhatina bi gunehê xwe yanî el-îtîraf bi zenb û dadgehkirina gunehkarê wê bûyerê, wê komkujiyê. Ev tenê qerebokirina wan şehîdan tîne holê ya na meselê madî û meselê manewî û meselê nizanim hevhatin û yanî hevhatin Birêz ne tenê madî û manewî em behsa qerebokirinê dikin. Dema ku dibêjin wan îtîbar bikin şehîd bi taybetî em behsa vê yekê bikin. Belê belê ez ez dibêjim yanî mesela îtîbar bikin şehîd wextê ku ew bi gunehê xwe mikurê li xwe bikurê bê em gunehkar in em miznib in me kuşt me kuştin kiriye ev bi xwe dibin şehîd yanî û a a di dua jî kî ew kesê ku ew ew kuştin kirine ew kesê ku biryara kuştinê dane ê kuştin kirine ê biryara kuştinê dane heger nikarin bi wan jî kê ew ew serkirdeyê wan ê xuya wek Aldar Xelîl wek Salih Mislim ê ku Wê wê demê li holê bûn wek Sînan ê ê ê wê çaxê mesûlê şore navê çî ye ciwanên şoreşger bû wek êg mesûlê mexferê bû Ciwan Brahîm bû evana ya ev kesê xuya wê çaxê mesûl bûn evana wê bên muhasebekirin ji ber ku wan biryara kuştinê dayî. Eskerekî adî, esayîşekî adî nikare kuştinê ji ber xwe bike ku biryar ji qiyadayî tune be. Em berî gişî em dixwazin yanî meseleyê lihevhatinê yekem tişt ku li xwe bikurin, bi gunehê xwe rûnê, Bêjin em gunehkar in û em şaş bûn û me xelet kirî. Ne ne komkujiya Amûdê tenê komkujiya a a Efrînê, a Mala Henan, a Mala Bedro gelek komkujî kirine yanî. A di dua jî ki ême wek Amûdê em dibêjin qerebokirina nav Amûdiya re bi îtîbarê bi bi gunehkariya xwe rûnên û bên muhasebekirin, dadgehkirin. Ne ew dadgeh bikin. Lejnak muhayid, lejnak bê şekilandin ji ji kurdê her çar perça bin, ji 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 xelkê musteqil bin, ji xelkê xwedî wijdan û demîr bin ku bê muhasebekirin ev kesê ku ew biryara wê kuştinê dan û ew komkujî pêk anîn. Belê ez dixwazim tu li gel min bimînî ez ê biçim cem birêz Îsa Rindê ew jî birayê şehîd Elî Rindê ye. Yê komkujiya Amûdê birêz tê me cem te. Ez dixwazim nerîna te jî bizanibim. Birêz Ehmed dibêje bi tenê qerebûkirina madî manewî tenê ne bes e û ew qebûl nakin ku silh bi vî awayî be. Divê komîteyek lejnak were destnîşankirin, were amadekirin, ew kujer werin sizadan, werin dadgehkirin. Her wiha îtîraf bikin ku wan Ev komkujî encam dane. Ez dixwazim nerîna te jî di vê derbarê de bizanibim li ser silhê, hûn razî ne li ser vê silhê yan jî daxwazên we hene? Eger tu li ser vê yekê ji me re bêje. Daxwazên we çi ne? Nerîna we çi ye li ser vê silhê? Gelekî gelekî spas ji Seydayê Ehmed re û Seydayê Gabarî re em gelekî spasiya qenata we jî dikin. Ji ber çi em dibêjin jî kuşkujiya Amûdê ne bi şexsekî tenê bi girêdayî ne bi dua tenê bi girêdayî, bi miletê Amûdê, miletê Rojava tev di girêdayî. Ev 100% de madî ne manewî şehîd ranake hevala delal. Em jî dixwazin ev kesê ku ev qerar danin qerarek siyasî ev kesana kuştin dane. Em dixwazin ku ev kesana bên mehmekirin. Yanî ev kesana bên ser darê ku hukm li wan bê birîn. Ev kesana jî mewcûd ev kesana jî mewcûd in. Dîsa ji bîska din mişter ku aîle ala Eliyê Rindê giş hecirî ne yek tenê ne yek tenê hatî kuştin. Aîle giş ji cihê xwe rabûye. Aîle giş rabûye çaxa xwe kuştinê gava ku bavê wan hat kuştin. Ew 100% de gav ev aîle silh nabêna vê aîlê jî çênebe û aîle tev de çênebe û silha wan ku qerara ku hatî danîn ew qerara ku kuştinê jî qerarek siyasî gava ku tîfaqîk mezbût çêbibe nabêna kurda de bi tekîd wê çaxê dakevin ê dakevin vê silha hanê jî bikin nav kesê ê vî miletî vî van însanê ku hatine şehîdkirin. Yanî hûn hûn razî nabin li ser vê silhê. Bi tenê em bêjin pêşkêşkirina lêborînê, em bêjin hûn îtîbar bikin wekû şehîd, pêşkêşkirina alîkariyên madî û manewî ji we re, hûn vê silhê hûn qebûl nakin bê ku der yan jî encamderên komkujiyê neyên sîzadan, neyên dadgehkirin, hûn qet vê silhê qebûl nakin. Baş e ez dixwazim biçim cem. Belê. 100% de. Xweşkê 100% de ye. Heta nehiştin ala Kurdistanê lê bigerînin. Ala Kurdistanê bi ala şehîda hatî danîn. Bi ala Kurdistanê bi ala şehîda hatî birinkirin. Xweşkê em heta sibê ji te re bêjin êşê wan xelas nabe. Êşê ku ev ev kesana kirine yanî cerîmak alemî hatî çêkirin. Ev camiya minara Amûdê tu birra xelkê xelkê bikujî. Kurd kurda bikuje, di cerîmak alemî ev e. Ev ya cerîmak alemî em dibînin. Çi kesê gozaneyê xwedîdemî zanibe çilo çêbûye. Yanî va sorê wan hene. Dîtin û gotin nabîye xwişkê, birayê min bû, giş birayê min in. Yanî birayê min ne li heqê di xêla nîv saetê de birayê min şehîd bû. Heta me anî nehiştin ku em derbasî mala wî bikin, em nav zarokê wî bikin. Nehiştin. Baş e, ez ê biçim. Belê, belê. Ez ê biçim cem mêvanê xwe Birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Ez ê nerîna wî jî bizanibim. Birêz hevdema te baş be. Spas ku tîro mêvanê me ye. Li ser lihevhatinê li ser vê silha ku niha amadekarî jê re tên kirin ku komîteyek erikdarkirî ji aliyê em bibêjin Fermandarê Giştî yê Qesedê hatiye kirin ku silhek di navbera em bêjin malbatê Komkujiya Amûdê û PYD'ê de çêbe. Bi nerîna te pêşkêşkirina lêborînê, tewîda wan ê madî û manewî û ew her şeş şehîdan ku wan îtîbar bikin şehîd bes ji bo silhê li gorî nerîna te? Birêz Fuad? Birêz Fuad eger tu dengê min dibihîze? Eger birêz ne amade be ez ê berê xwe bidim amade ye. Birêz Îsa te got em razî nabin li ser vê silhê. Ez dixwazim helwêsta Xelkê Amûdê jî bizanibim di vê derbarê de. Mewqifê xelkê Amûdê ji vê silhê çi ye? Pêşwaziyê li vê silhê dikin yan dijî vê silhê ne? Ez dixwazim helwêsta xelkê Amûdê jî bizanibim ji te. Xelkê Amûdê bêje bira. Birêz Îsa. Te helwesta wan li ser çavê min. Te helwesta wan bibîn ya helwesta min bibîne? Bêguman helwêsta malbatên şehîdên komkujiya Amûdê gelekî giring e lê em dixwazin xelk yani di vê derbarê de karvedan çi ye? Piştî em bêjin silhek hatiye ragihandin tesrîbat derketinin ku ku silhek çêbibe di navbera we û PYD'ê de. Bizanibin xelk jî çi dibêjin, nerîna xelkê çi ye, cade çi dibêje, xelk pêşwaziyê lê dikin ya na? Xwişkê, xwişkê, yanî ka silhê çilo çêbibe? Hezarê ku bi dehê kuşkuza çêkirine, hatine kuştin û hejî perîşan bûne. Ka çilo silh çêbibe? Ma gava tîfeqa kurdî kurdî nere serî, ev tîfeqa ku danîne û ev tîfeqê bibin serî, ew sed sedî de silh nabêna kurda tev da çêbibe. Herça perçê Kurdistanê pê bi girêdayî. Yanî ka çilo, çilo yanî ka dibê vê silhê çêkin? Ser çi esasî silh çêbibe? Ka ser çi esasî? Xwişkê yanî ka em ê çilo em ê çilo bidin xwanê kirin yanî di wê wextê de û di heta niha de aîlat û eşîrek û bajarê Amûdê tev di perîşan bûyî bi ser van ser vî tiştê ku çêdibe yanî yanî ne hewcî ku miro yanî alem giş zanin alem giş zanin xwişka de alem giş zanin ne ku ez birayê wî me giş birayê em giş birayê hev in giş birayê min e giş ê min e. Bes tirabe tirabe vê kuşkujê bike yanî tirabe vê cerîmê bike ev cerîme yê cerîme ye ha gava mirov bê lê binere di dîtina wê de di roja ku çêbû heta roja îro cerîme yê cerîme tê xwanê kirin. Yanî va pîreka min jî hazir e te nas kir aîla kamil aîla kamil Ya nehiştin em em şehîd ne şehîd bû nehiştin em cenaziyê bînim ha nav zarokê wî xwişkê. Nehiştin. Ev aya tenê, hema ev tenê, ka çi hukm bê birîn ser vî kesê ku ev ev nehişt? Ka çima? Çi sebeb? Çi sebeb e? Çi sebeb ev însan tarîxa wî xwanê? Çi însan ku li Amûdê hey tarîxa wî xwanê ne giş dû nas dikin, giş wek şolê eşaîrî tê xwanê kirin. Ji mala Rindê bigire heta bigê mala Bengo, heta bigê mala Qerno, heta bigê mala Kurimî, heta bigê din ev giş eşîrên in, eşîrên wetenî ne, eşîrên kurdayetiyê ne, eşîrên şerîf in. Xweşka delal. Bera ne nebêjin em ê silhê çêkin, ê silhê bi kêr çêk? Ê tu xwe bide ber silhê. Mesela madî û manewî bera vera serê xwe vabêjin. Em kurdayetî nayê nayê kirin ji bo pera. Ala Kurdistanê nayê kirin ji bo pera xweşka delal. Belê. Belê. Gelek spas ji bo yê mêvanê me Îsa Rindê, birayê şehîdê Komkujiya Amûdê Elî Rindê tu îro mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te. Gelek spas ji bo çalakvan Ehmed Kurimî ew jî birîndarê Komkujiya Amûdê ku di heman demê de jî hatibû girtin di wê rojê de ji aliyê çekdarên PYD'ê. Bêguman biryar bû ku birêz Fuad Elîko jî beşdar bûba di bultena me de. Me nerîna wî jî derbarî vê yekê zaniba lê diyar e peywendiya me li gel wî nayê girêdan. Vedigerim cem birêz Elî Bagarî. Birêz te bi xwe jî tel axaftinê birayê şehîd Elî Rindê te gudarî kir. Dibêje bi çi awayekê be em qebûl nakin. Baş hûn li gorî nerîna û razîbûna malbatên komkujiyên Amûdê hûn ê hûn dinerin û li gor wê hûn razî bibin yan na. Bê razîbûna malbatên komkujiyê Amûdê hûn qet hûn qebûl nakin vê silhê. Baş bi nerîna te Mezlûm Kobanê fermandarê giştî Qesedê wê çawa vê yekê wê çareser bike? Plana wî wê çi be? Yanî ya baş çi ye ku silhek çê bibe? Ji ber ku wekû mêvanê min jî got û te jî got bêy sizadana yan jî dadgehkirina tawanbarê komkujiya Amûdê ew qet qebûl nakin vê silhê. Belê. Bi rastî ew ê çi bike û çi nerîna wî û çi li cem wî hediye evaya ger vediger. Nikan bi navî biştexilin. Lê ez dibêjim gerek ji wilo mêranî dir mewqif bê stendin. Û bi zelalî li ber gunehê xwe bisekinin û bi rastî daxwazê malbatê şehîda jî bi cî bînin. Yanî ewa rast e, ne eno em bên bi ştexaliyê xweş û nerm û ewatifa hev biştexilin. A rast ew ê bi mêranî li ber wî karê xwe ew ê xerab bisekin û bên me xerabî kiriyê û em ê wilo jî hel bikin. Helek bi rastî razîbûna ne tenê malbatê şehîda, rûmeta xelkê me îşa li wan vegere. Ji ber Amûd giş îhane bû di rojana hanê de û heta ana jî ew îhane berdewam e. Heta ku ev sih çênebe em giş dihesin bi mezeletekê û bi rûmeta me û pêhatî kirin. Ev hêviya me eger rast wek Fermandarekî Qesedê û zamekî heya na hatî naskirin bi mêranî, wilo mêranî jî bisekinî li ber vê pirsgirêkê û bêjî tiştê malbatê şehîda dixwazin em ê pê bînin eger çi bikelifin. Ji ber bi goman tu kelifan na zêde jî nakelifin tenê muhaseba çend kes e eger wek wek me jê fêr kîne ji wan çûn û nekmanê eger yek di dosye mabin ev kêmanî wan dezgeh bike û bide xuyakirin ku no em daxwazê we bi cî tînin û dilê em dixwazin dilê we xweş bikin. Ji ber ku kesê dayîk çûyê zû zû dilê xweş nabe bi çar wereqa ya bi du gotinê xweş. Belê gelek spas ji bo mêvanê me Elî Begarê Serokê Xwecihî ya Nekesê li Amûdê îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te vedigerim cem me birêz Fuad Elî ku niha amade ye endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye birêz hevdema te baş be têm cem te em bizanibin ji te wekû niha mêvanê min jî got me behsa Komîteya Silhê dikir di navbera malbatên şehîdên Komkujiya Amûdê û PYD'ê de. Malbatên şehîdan razî nabin ji vê silhê eger yanî bi tenê qebûl nakin ku pêşkêş lêborînê pêşkêş bikin yan jî çi alîkariyên madî be menewî be wan îtîbar bikin şehîd dibêjin tenê ne bes e. Bi nerîna te Ev tiştên xalên ku hatinin derketin yan ev tesrîbatên ku derketine li ser erêkirina Mezlûm Kobanê li ser van xalan derbarî komîteyê bes in ji silhê re ku silh di navbera wan de çêbibe yan na? Çawa vê yekê dixwîne? Silav û rêz Silav û rêz li ji we û ji temaşevanê hêja re. Destpêkê ez loma wê komîta gi çêbû ji bo danûstendinê ez nakim, merovên ciyê hirmetê ne, ciyê rêz û hirmetê ne, lê zêdeyî vî hawî bi dest wan nehat. Ema ser pirsa te, ev xalê gi îro tên gotin, ev gerek dawî hatiba gotin, ê pêşî nehatin gotin mixabin. Ji ber vê yekê jî ev sulh ew ê yanî wek bi kurmancî dibe qurbiçandî be, têrê nake yê yanî. Di gotina Nûrî Mehmûd dibêje, Sidfê bû ew YPK di wir re derbas bû, tiştekî sidfê tune bû û peyvanê te yî berê ez dibêm belkî mamosta Ehmed Kurimî bû berî min bû got yanî berî wê bi fetreyakê yanî kar jêr dibû fe tiştekî sidfê tune bû, qerar siyasî bû. Esker nefilan qerara siyasî ev gotina gi sidfê yê pê PYDê xwe ji. Mesûliyetê dide alî ê mesûlê asasî qiyada PYD'ê ye û li paş wan pkk. Wan ev biryar bir, armanc jê ew bû wek anha hevalekî din jî got yanî berî vêha wî li Efrîn dest pê kir, li mala Şêx Henan ew jî bi xwînek cemidiyê ew kuştin û û di pê wê re ji xwe dirêj kirin ev silsîle. Fe qerara wan siyasî bû dikaribin miletê Kurd bitewînin eskerîyen wek ey enrîmê diktatorî di Rojhilata Navîn de yanî bi vî rengî danûstendin pêr kirin. Ji ber vê yekê gerek negota evaya sifrî û şaşiyeke eskerî bû hat kirin na gerek gotiba Şaşiyek siyasî bû û ew şaşî berdewam kir. Berdewam kir çi li Amûdê çi li derveyê Amûdê gi tiştê gi bi serê kesê ne bi nerîna wan re anîn. Hûn dizanin 149 qiyadî jê ENKSê xistin hefsê xwe ne sitfe bû. Fe qerar siyasî bû. Ya duda heger sitfe bû ji bo çi êrîş birin mekteba hizba me? Û 57 xort û hevalê me û dostê me girtin û mekteb musadere kirin heta îro û mumtelekatê mektebê heta îro di nav wan de udwê me yî mekteb siyasî Mihemed Xêr Bengo û zariyê wî ketin bin iskenciyê. Ve mewdû siyasî bimtiyaz bû. Îro dibêjin em gelek bi mêranî bêjin ev heft sal em şaşiyek siyasî di derbas bûn. Aniha em dixwazin lêvegerek siyasî çêkin. Ev a gi dilê xelkê rehet bike. Ev yek. Ya du da, evana ne kelmêş bûn hatin kuştin. Yanî mirov bûn, xort bûn, ciwan bûn, bavê zaroka bûn. Gelo ji van kesana Yanî nikarîbûn yek di do gota evana ê xwediyê qerarê ne û ew ew ji mehkeme kirbana wî û dilê xelkê xweş kirbaya ya. Yanî em ê pera bidin û silav û xelas bû çû yanî efellahu emma meda. Bi vî rengî sulh çêdibin. Xwe gelekî şaş dikin heger vî warî de berdewam bikin. Ev eqlî divê kulliyen bê guhertin. Heger bixwazin yekîtiya Kurda bikin divê berî gişî di mejiyê xwe de wê guhertinê bikin. Ne di van tiştê wilo de. Ême em amade ne yanî wek ene kesê li ser van lêkolîna gişî bikin û hîna hûn dizanin pirsgirêka deh Tirkiya û wan dubata hîna di nabêna me û wan de yê hîna çareser nebûye û hîna tiştekî zelal nekirine di wî warî de. Em bi hacetê Biryarek mêranî ne. Biryareke bi mêranî bêjin em şaş çûn siyasîyan, me te'del miletê xwe kir, me te'del qiyada siyasî ene kesê kir, me te'de li xorta kir û em dibînin ew siyaset me da paş xwe û em siyasetek nû divê em ava bikin wek beşek û kurdî em bi hevdû re rahêjin bar. Eger vê mêraniyê nekin dimîne wek dibê birîn derman nabe ew birîn ew ê bimîne axivî û ro bi ro ew ê ev lêkolînê ge anha te geleka guhdarî kir û we dît bê çi dibêjin yanî çi kesê serbixwe ne çi kesê siyasî bê muhasebe nameşe ev tişta ya. Gerek bi mêranî bêjin avayê filan filan biryar dayî û biryar siyasî ye û bera ew wê çaxê îca merê zanibe ew ê ciyê xwe bibîne. Em bi hêvî ne yanî nîvqurmiçandî nekin van musalahatana, van lihevhatina. Divê bi dawî bînin. Ber vê yekê ez dibêjim divê malbatê şehîda bên razîkirin di muhateba wan kesa de. Yanî êma em zanin eleleqel êge hevalê me Aras Bengo kuşt em zanin kê gule jî berdayî ye. Lê ewan nexwestî di vî mijarî de lêkolînê jî bikin û bipirsin ji malbatê şehîda hûn çi melûmat li cem we hene û kê berra we da. Nepirsîn û neçûnî cem wan. Bes dixwazin wek dibê şixulê eşîrtî de yala şaşiyek çêbûn û derbas bû. Niha ne şaşî, ji ber ev şaşî berdewam kir ji 2012 heya berî mubadera Mezlûm Ebdê heşt sala berdewam kir bi serê milet de ka çi hat yanî çi miletê me bû penaberiya çêbûbû yanî. Yanî hûn dizanin berî Efrînê û berî Serê Kaniyê û berî Girê Spî çiqa miletê me zêdeyî melyonekî derket derve netîca vê siyaseta çewt. Tiştana xweş zanin yanî. Em bi hêvî ne yanî her tişt bi zelalî bê mualecekirin ji bo gê dil vebe, îrade eg hebe ew ê bawerî jî bê avakirin. Baş e birêz yanî bêguman gelek em bêjin komkujî li ser destê PYD û YPG hatin encamdan çi komkujiya Til Xezal be yan jî malbata Şêx Henan û Şêx Nesan ya Bedro yanî em dikarin bêjin divê ne tenê îtîraf bike bi şaştiyê xwe ku Bi tenê komkujiya Amûdê encam dane lê bi giştî behsa komkujiyên ku li ser destê wan hatiye encam hatine encamdan yan jî rûdan îtîraf bikin û bi şaştiya xwe îtîraf bikin. Gelekî spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya. Bes dixwazim te qut bikim gotinekê. Belê. Pirsgirêk ne pkk yî. Pirsgirêk ne pkk yî. Problem ne ne YPK yî efwen. Problem PYD yî û şaşbûna qerara siyasî gi esker adatê tenfîza qerara wan î siyasî bû. Divê ev heya bê safîkirin. Divê PYD îtîzar bike ser şaşiyê siyasî tê derbas. Belê zor spas, gelekî spas ji bo mêvanê min Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye îro di mêvanê me bû. Temaşevanên hêja vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe heta bû teneke din bimînin xêr û xweşiyê de şad.